Abi 40. ağırlayacağım. Ew dîmenên vegeriyayên destê DAIŞ dîtîn li nêzîkî neh mehên borî de bi sanahî nahêne ji bîr kirin. Lewma hind caran peyv gewriya wan de asê dimînin û dibine kizgiriyok. Keçohên me hemû birin û. Çi li we dikir? Ew. Hind ji wan ji destê DAIŞ derbas bûne. Lê xema wan hêşta derbasbûna kes û karên wan e. Ew ên ku çarenivêsê wan nizanin. Tiştê min bi çavê xwe dîtî kurê min ji nêv zilamên me bazdake kuştin. Zilamên me û keça min ji birin û keçên me hemû birin û za jinê dike sê zaro çar zaro wan hemû hemû ji me birin. Vîca û me newîra min ji mal derkevin tiştekî qencî me nekirin. Derbasbûyên destê DAIŞ mîna bînewerên guman birin. Bû nasandina cînosayîdkirina Kurdên Êzdî. Lê ew pêtivî çavdêriya taybet in. Bi rastî çaxê gihan nexweşxane Azadî em pêşwaziya wan bûn. Wez'ê wan gelek gelek ney baş e. Teebîna zehmeteka mezin kêşandine ew bi xwe dibêjin wez'ê me gelek gelek ney baş bû. Loma em daxwaziyê ji hikûmeta Kurdistanê dikin û ji Encûmenî Wezîran ku ev Muxtetefê îro li wesilin xaka Kurdistanê wez'ê wan li vir bête xeyirandin, pûyte bête pêkirin. 32 kesên dî ji destê DAIŞ derbas bûn. Bi vê çendê jî jimara derbasbûyan gihişte pitir ji 1300 kesan, ji sercemê 4000 kesên jêr destê DAIŞ. Ew kesên ji nav destê çekdarên DAIŞ de dihên, ji metirsiya kuştinê derbas dibin. Lê ew dîmenên wan çav dîtîn û ew givaştirên derûnî li ser wan hatîne kirin, ta maweyekê dî jî dê bandorî li ser jiyana wan hebîn. Eyûb Nisrî, Rûdaw.